Prensîba neheyemîn, Avakirinê hevdu. Ji bo ku em wekî civakên baweriyên yan herêma di Mesîh de kuştin bibînin, divê em hemî mina ku em endomên hev in tev bigirin. Gava ku polîs bi rastiyê prensîpekê bingehên din min me ku em ê bi Mesîh de bibînin, yek ew peyva endomên hevduh bi kar anî, tînê. Hew û ev hevokekî em endomên hev ne me vedigerînin hevokekî meceza yan ku ji aliyên polîs şandiyê vê hatiyên bikar anîn. Wê hevastanikê laşê mirovekî wekî mînakekî şaniyên yan laşê bikar anî hinî jî tiştê ku bala giyanên yan deriyên belkeşê dike. Hev ku polîs şandiyên laşê mirovên wekî mînakekî ber bi çav in, înî jî wekî vegotinên mecezayên bi navê dike dew 5 peyma. Dew 5 Pendan şeş ji ber ku wî carekî ji ji bo ku fikirî xwe rengihên deriyên Mesîh bi kar anî tên yan ku ev şikilê bi kar anî yek jî awayiyê wî yan çêtirin bo ku rastî ye ku em deriyên û em ê çi ne. Em endomên hev in. Gava ku wî ev nivîsandinê tiştên ku polîs şandiye dixwast bika bike bû ku me piştî vegerinê û li ser rastiyên bingehên înî ku beriyê da vê namayiyê dewnehe înî da destnîşanên kar bûn av ava bikin. Loma hinî hemûyên yan miletên û cîhanên êdî ne beyaniyên duyemînê de hewalmendiyên pêroz in û endomên milet malbetên Xwedayên. Endomên vê komê polîs şandî behsa vê yekê dike ku em ê hevduh ne hevdukî yek laşê bi mecezayê bi kar tînê lê ew dibêje ku em miletekî nine û em ê endomên malbetê Xwedayên xwişka û birayên Mesîh in. Ji ber vê yekê polîs şandî ji bo ku behsa deriyê bike gelekî eftayiyên îfadeyên mecezayê bi kar anî. Di vê re polîs şandiye ev hevokê mecaziyê bi hevokekî duyemînê re tevliheve kirin. Ji ber vê yekê wî got 20 li ser bingehên şandiyên û pêxemberên ava bûn û Îsa Mesîh bi xwe hava kir bingehên. Bedena polîs şandiye dibêje ku em ne tînin milbekatiyên malbakatiyê ne lê di hemûyên demê di em ava û pirsgirêkekî ne ku bi rastî ye lê ser bingehê şandiye û pêxemberên hatiyen çêkirin. Hev gotinekî pirî xurt e. 21 da hemû avaha ku ti tê bi hev heva girtiyên yan di navê Xwedayê de dibe. Pirsgirêkekî pêroz 22 hinî jî tê du bû hevra tînin. Avakirin Xwedê da ruhê da rûniştikî. Polîs şandiye li ser vê bingehê bi pirferehê şirove bike. Gava ku ew bigehêjin pişê carina ev bi taybet li ser wezatariyên şandiyên û pêxemberên bi berferehê nîqaş bike. Û bala xwe bidin ku ew di eyeta dewyeka înî da çi dibêje û wî engî Îsa da hinekî bibînê şandî û hinekî jî bibînin pêxemberê lê polîs şandî vê fikrê pirferehê dike û hinekî ji mizgîniya vana û hinekî ji ya bibînê şivan û mamoste. Çawa ku polîs şandî beriyê ji gotibû ku em ê li ser hemê şandiye û pêxemberên hatiyên avakirin lê ew dibêje ku mesela ji wî wê yek şirîntiyê. Û em dikarin bêjin ku ji vê yekê ji halayê me vê telva telve hevtîrin bi dîtinê Xwedê mesela şirîn û nih tev hele hev e. Ji ber vê yekê Pûlis şandî dibêje ku em li ser vana mirovên jîhatî hatine avakirin û bi awayiyê Pûlis peyivî diyarî bi kar tînê. Yek lê wî hinekî da ku bibe û ew nîşan dide kesên ku mizgîniyên didên jiyanê xwe. Ji ber vê yekê Pûlis şandî ev her du eyetan da derba derberê vana diyariyên beşê dih li hev înan. Bi awayiyê di nemayiyên ji Korantayê re Pûlis şandî ji wan Wan ra diyariyên her beş bi navê kiriyê û li wir Pûlis şandî behsa sisiya diyariyên beşê dikê. Şandiyên pêxemberê û mamosteyên. Helqa 19 Lê li vir Pûlis şandiyê behsa vana ketin kirinên dikê. Şandiyên li vir Pûlis şandiyê behsa mirovên mine Petros û Yaqûb û Yuhenna dikê. Bi awayekî yeketî ev mirovên şandiyên ku ji aliyên Mesîh vê hatibûn gezkirinê lê Îsa ji dibêje ku wî hinekîn û biriyana şandiyên ji kir ku bibên pêxemberê em dizanin dizanin ku ew jî pêxemberê bûn 26 da. Ji bo vê yekê ji Pûlis şandî beriyê gotibû ku em ê li ser hemûyên şandiyên û pêxemberên hatiyên avakirin. Ava ji şerazayên vana kesên pêk tînê. Lê belê tiştê belkeş e ew ku hinî kesên ku ji ra pêxemberê dihat gotin lê in şandine bûn ji hebûnê wekî mineke behsa Yaqûb ku pêxemberê bûn inî Pirampîsê inî Şamê û inî Losayên û mînak mînak û navê hemû mirovên bi teybet da kitabê kirin şandiyên beşê dewsisê inî da tîn gotin. Bi xatirê te ew pêxemberên û mamosteyên bûn. Piştî em ê behsa mizgîniyê vana dikin û di peymana nida tînin kesên heye ew ji Fîlîpa mizgîniya lê gelekî peyva bi navê mizgîniyê hinî ku ji bo densiya peyvajiyan mizgîniya kirin Îsa tên bikar anîn. Ji ber vê yekê şandiyên ne tînin pêxemberê bûn lê ew di hemûyên demên da mizgîniyê bûn ku heger mizgîniyê Xwedayên me bike înan piştî Pûlis şandî şevên û mamosteyên dibêjê herin û mizgîniyê vekin û hinî û gelekî rafrahanasiyên mirovên ku rêberên girtiyên ser xwe û deriyê ava kirin bibînin. Yan ku hatîbûn vexandinin. Temotos, Totos, Luqa, Yuhenna, Murqos, Yaqûb, Tecasasiyên, Artamasiyên û yan da din yan ku ji bo avakirinê deriyên ku ji aliyê şandiyên û pêxemberê vana hatiyên bûn damazarantinên mabûn. Hewbûn yan ku bingehê dîn û pişê vana mirovên Mesîh înan ser bingehên û deriyê Îsa ava kirin. Pirsî ku der derdiket derdikevên halayê ev armancên vana mirovên ji hatî yan ku Xwedayê bajartinên û em ê bi teyba da nemayiyên karên şandiyên da dibînin ku ji hatayên xwe bi çişû û çilakû bi kar tînin çi ye? Helqa 29 Armancê wana ew ku pêrûz in kemalî bikin û tiştî her bikin ger guh bidin xebatiyê vana diyariyên qenc, kem kirinên. Pêroziyan bi gotinekî din em ê inî ku cesîsê bawar dikin ji bo avakirinê dixebitin. Çi ye? Laşê Mesîh e. Laşikî mînayê yan ku mirovên bi kar tînê hinî dibînê wekî vegetonekî mecezayê mînê meneheveyeke ku tê da diyariyê ku em yek laşên dewsisiya heye ku em ê hemû bigihijin bigihijin gihizatariyên bawar û zanen kurê Xwedayê jî. Mirovên bi kemeyasiyên bûn bi bi peyvan bijin temam bûn Mesîh. Tiştê ku divê vi da di derberê mijûr mijarê da bilkiş vê ku polîs yek jî wetayiyên deriyên girtinê şandiye û lê carê aliyên cîhanên redgahiyên ku ji nerin me ne xiyan lê bi gumeyên jî nirîn xwedayê xiyan ne di peyvandan bi bilindbûn Tama bûn Mesîh. Hev tên ji bo tiştê ku werin bi dest xastiye û bikin înan û ji bo ku em bi rastiye ji haliyê Mesîh vê werin avakirin û bi sutayê tiji bûn Mesîh vê werin peyvandin divê Tiştê di navê civakên baweriyê de û di navê civatiyê bawermendiyên herema de ku em ê jî re dibêjin pêk werin deriyên. Wekî ku me dît ev yek dikarêbû biqewimê bû nemayên di deriyê Efesos de yan ku endomên xwe wekî hevdu Ev dikê ne xînin, ne xindin û ew dikarin. Ew di deriyên Semîriyê de diqewimê ku bi îhtîmalekî mezin hemû peyva Xwedayên. Hew dikarê di deriyan de pirgimime titirên sertin û bilehdibiv û lotar di jî Çi bibe? Hev hevû deriyan hemûyên neke bi teybet jî ber wezatayiyên Pûlis şandî li Efesos hatiyên damezartin. Hew civakiyên baweriyê herema bûn ku di bingehê jin peyvên mizgîniyê heye. Tije bûn Mesîh yek jî tiştên ku di Biqewimî ev ku Pûlis şandî dibêje gava ku ew diqewimî hinî da hêviya xa da bihevfereh heye. Hêviya xa ava bikin. Dew çar û em di Efesos beşê çar dew çar da dixwînin di ku em ê êdî nebin zarokên lê vir Peyivekî mecaz e yan bilkeşe hêviyê ne wesayê zarokên gava ku polîs şandiye ji gelekî kurantiyên ra nifîs û navê wana kirin zarok. Ji ber ku êdî em nebin zarokin bi her bihê bixatiyên jî nefîş mirovên bi xembindînin tînin. Rojandin û giringkirin ji bo xapandinên xelatiyê demê ku em ê bi Mesîh tînin avakirin em di hêviya xwe de dûmadara hêşiyê û bi hemfereh dibin. Bi xatirê te vê yekê jî wana kişandin kişan ku Pûlis şandiyê bêra mijûl dibû. Ji ber ku bawermendiyên cîhanê digotin ku hêviya me ji hêviyê wa yan bawermendiyên miletên cudatitir. Polîs şandî got ji ber vê yekê ez duh dikim di ku hinî Xwedayê nas bikin û ew Hêviya ku wî gaziyê wî kirin her duh ku wekî bawermendiyên ji navê miletên û di navê cîhanên da jî ye. Ji ber vê yekê ew di nemayiyên da dudiyan da dibêje yek hêviya yek Xwedayê yek Xwedayê û Bavê û ji bo bingehê me. Ji ber vê yekê Pûlis Pûlis li vir bi pirsikekî teybetê ra mijûl dibe. Demê ku ez. Dipeyivim ku laşê Mesîh çawa tê avakirin, bi bihferehên hêviyên wa yan da Mesîh da. Em çawa bigihêjin vê yekê, em ê çawa hevduh av av ba bikin Pûlis şandî da eyeta da û 5 da da û 6 da inî da bi hêsiyan kuştinên encamê û got lê di hezkirina da rastî darê ne tên şandiyê pêxemberê mizgîniyê vana şevin û mamosteyen. Divê em hemî da hezkirinê da dil bikin, dil bikin bin. Em ê bi wî yan ku serê yan mezin dibînin. Mesîh ji her tiştê yan bedenê dewşeş ku ew jî yan bela Mesîh da tev heye. Dêrokê da deriyên girtinên û şandiyên lê bi taybetê çi deriyên xiyan, deriyên heremê. Bi hêvî bi hêvî ra ku hemû laşê ji pêk tî û bi piştekariyên her mivakiyên mivakiyên girtiyên me hene. Dibînin ku ew çawa behsa afadayiyên mecezayiyên yan wekî laşê dikin bi piştgirêkê piştgirêkekîn herî mirovên li gorî xebatiyê her piçayekî mezin bûn laşê ji bo avakirinê wî wa da hezkirinê da pêk tînê. Di bingehê da laşê ku Pûlis şandiye dibêje îfadiyên mecaziyên yan ku xiyan dike ji ji bikar tînê. Di nemayên xwe yan jî kurantayiyên ra wî got ku dest nikare ji malê xwe ra bibêje min û ne hewaciyên ta yan û lingê nikerî ji lingê ra bibêje ez ne hewacî te me. Her başikî biweste da avakirinê laşê da beşdariyên dibê. Bilkaşiyên ku Pûlis şandiye din nemayiyên xwe da peyva aliyan ku di wetayiyê hevduh da nifîs Yunan da bi qasiye çar caran bikar anî. Karê me heye. Pûlis şandî 40 cara got ku çawa her hevokê dikar bixebite mînakekî hinekî û hinî nemayiyên vekin. Wî jî Romayên ra nifîsî û di eyeta 5 inî da dest pê kar ji ber vê yekê em ku ber ber inî da Mesîh da yek bedena inî yek bi yek endam in. Û hinî nikarin ji hev ra bibêjin ku em ne hewacin wa ne jî ber ku em endam in hev in. Pûlis şandiye ronahî ku ku gotinê xwe li ser vegotinên mecaziyê yan laşê bingehên digir. Divê em wekî xaş, xuşik û birayê malbetê ji hev du gur û hez hez bikin. Û li vir Pûlis şandiye ew wekî metlaqiyê bikar anî. Bi awayiyê Pûlis şandiyê di werê bawerin me bawerê me da behsa malbetê dike û ew dibêje ku Xwedayê em destnîşanên kiriye ku gava em bi cesîsê Mesîh bawer bikin em xwe qebûl bikin. Dihe û bi hezkirina pirtiya ji hev ra qenc bin. Herematî bidin hev. Wergera duyemînê jî dibêje divê em jî xwe bêtir herematiyên bidin hev û hevê gotinekî ecîb e û dijwar e. Û di nemayiyê da ji Romayên ra Pûlis ji bo peyvî hezkirina hege bû peyva tu bikar tînê. Pûlis şandiye 80 da dibêje ji bela hezkirina ji hev bi vê nebin diyandiyayên du kesên hev yek ku Îsa beriyên xaçkirin ji şandiyên ra got. Xwedayê got çawa ku min jî we hez wa hez kirin ji hevdu hez bikin. Û. 5 û ew da nemayiyê Romayê re da beşê de û 5 û eyeta de dibêje ku lê gorî Îsa Mesîh hemûyên xem wa da nav xa da hebû. Bi bi gumehên ev pirsigekî din Romayê re da bû û Pûlis şandî ji lê ser vê yekê dipeyivê nemayiyê wî. Çawa ku Mesîh hatî pişên me em hevduh ku dikin duh çi bihit ser deriyên hikme hikmê û hemûyên kesên din qebûl bike û wekî ku Mesîh Pûlis şandî qebûl kir û yan ku dibêje divê em bi şert û mercê qebûl bikin. Pûlis şandî gotinê xwe didomanin û dibêjin ne tên divê em hevdu qebûl bikin, divê em hevdu hinî bikin û rêberên bikin û bi Îsa Mesîh şertên li hev bikin. Em çawa em fayê hişakariyên hev bi dest bixînin? Demê ku em bi şertê û mercayê hevdu qebûl dikin û demê ku em vê yekê dikin mafa me heye ku em ê mirovên din li ser pişkefinên xayan giyanên hêşiyê bikin. Di dawiyê de Pûlis şandî dibêje divê em silavên bidin hev û bengehê û prensîpa jiyanê lêkolên Încîlên prensîpa mizgîniyê yan ku em ê bi dijin.